Derbarê dijminantiya Fransayê de Sekreterê Giştî Hüdaparê bertek nîşanê dijminê İslamê Macron û Fransayê da. Şexzade Demîr wiha got divê di serî de Tirkiye û hemû dewletê İslamê bertek nîşan bidin ger hewce bike sevîrtiyê xwe vekişînin. Pour protéger votre institution. Vous avez toujours Nerazîbûnên dijî Serokkomarê Fransayê Macronê ku haqare li cenabê Pêxember û muqaddesatên İslamê kirî dewam dikin. Şehzade Demirê Sekreterê Giştî Hüdaparê ji dijminatiya İslamê ku ji teref Macron ve tê kirin re nerazîbûn nîşan da û dest nîşan kir divê temamê welatên İslamê û nexwasim Tirkiyeyê sefîrê nûxiyên Fransayê vekişînin. Demîr di beyana xwe de wiha got, ev bêhedîtê maneyeke din. Ev şerê ku li hemberî İslamê hat dest pê kirin, bi şexsê Macron bi xwe ve negirêdayiye. Ev yek polîtîkaya dewleta Fransayê bixuye û ev tê maneya şerekî sazîmanî. Divê welatên İslamê û temamê Mislimanan ji niha pê ve vê pêvajoyê bi vî awayî bixwîne. Ger nerazîbûnek lazim ji Fransayê re neyê nîşandan. Ew ê dijminatiya İslamê ku tê kirin li Avrupayê zêdetir bibe. Gerekir. Eğer böyle okumazlarsa Demîr di berdewamiya beyana xwe de îfade kir. Li dunyayê tu dewlet, sazî û însan dibin navê azadiyê fikr û ramanan de nikare haqare li pêxemberan û şaxsiyetên mühîmê din bike û dûra wiha li daxuyaniya xwe zêde kir. Ji dîn û pêxember re heqaretkirin, kîn û dijminatiya İslamê ku ji teref Fransayê ve tê kirin nîşan dide. Tu kes nikare bibêje ev tiştê ku tê kirin azadiya fikr û ramanayê ye. Ev tiştê ku tê kirin bi şiklekî eşkere birîna êrîş li ser dîn, bawerî û şaxsiyeta bi milyaran însanî ye. Her wisa tiştekî ku tê kirin kîn û dijmintî ye. Ev tiştên ku ji teref Fransayê ve tê kirin îlankirina herbê ye. Ger welatên İslamê li dijî vî şerê ku ji teref Fransayê ve bi şiklekî sazîmanî hatî dest pê kirin, bertek û nerazîbûnekê sazîmanî nîşan nede. Ew ê li Avrupayê dijminatiya ku li hember İslamê tê kirin wê zêdetir bibe. Kurumsal bir tepki, kurumsal bir karşılık görmezse Avrupa'daki İslam düşmanlığı çok daha farklı. Demîr di berdewamiya axaftina xwe de dest nîşan kir. Li Avrupayê êrîş li İslamê tê kirin ku sedema vê yekê jî ev e ku ji ber İslam li Avrupayê belav dibe. Demîr dûra wiha li axaftina xwe zêde kir. Niha nêzî 20 milyon Müslüman li Avrupayê dijin. Her ku diçe ev hejmar zêdetir dibe. Ev yek mizgîniya Ustad Bediüzzamanê. Wî digot dewleta Osmanî di pê şopa Avrupayê de û Avrupa jî di pê şopa İslamê de diçe. İslam li Avrupayê cî digir û belav dibe. Bi îzna Xwedê ew ê di netîceya vê yekê de dewleteka İslamî pêk bê. Bi îzna Xwedê ew ê İslam li Avrupayê belavtir bibe. Tiştê ku Avrupa û Fransayê ditirîne ev yekê. Ümmeta İslamê ji bo şaxsiyet û baweriya Mislimanan li Avrupayê bê muhefazekirin rêyeka din bişopîne. Demîr di dawiya axaftina xwe de li dijî dijminatiya ku li hember İslamê tê kirin, banga yekîtiyê li Mislimanan kir û wiha got. Divê Tirkiye û welatên dinên İslamê li dijî Fransayê bibin û xwediyê helwestek cuda. Di vê bergehê de dikarin sefîrtî bên girtin, têkiliyên dîplomatîk bên xwedkirin, ticaret bê sekinandin û dayîna vîzeyan bê sekinandin. Divê bertek û nerazîbûnên tune li Fransayê bên nîşandan da ku cardin meylek tiştekî wisa neke û da ku nema dijmintî li İslamê bê kirin. Heta ev yek neyê kirin ew ê êrîş li mal, can û baweriya Mislimanên li Avrupayê bê kirin. Tevessül etmesin.